Gelê beşdara, hûn jî çawa dizanin di Rojhilata Navîn de îro şerekî dijwar heye. Em xelkê wê herêmê nin, em her misilman in û li welatê me, li herêma me, li cihê welatê misilmanan şer û ceng û nexweşikî gava hebe, nabe em bêdeng bibin, divê derheqê wî de em jî karibin çend kelîma qise bikin bi kêmasî, em nerazîbûna xwe bînin nîşandan û em bizanibin ku em berpirsiyar in û ji viya re çi ji destê me tê em bikin an jî eceba em dikarin ji hin tişta re bibin alîkar an jî çareserîkî ji destê me tê an jî bi van nêrînê hanê dibe sedemê çareseriyê nave divê em li ser van meselana hinekî hişê xwe bi kar bînin were hinekî xwe biwestînin em bizanibe derdekî misilmana kulekî misilmana qetlîamekî li Rojhilata Navîn li Filistîn tê pêkanînê divê em wek însan û her wisa wek misilman em li hemberî vê qetlîamê karekî bikin em bêdeng nemînin. Belê tişkî ji destê me nayê em nikarin tiştekî bikin lê ev nayê wê maneyê jî em vê zulmê qebûl bikin. Îro zulm û zordarikî mezin li Xezzayê tê karanînê ji alî Îsraîl ve, dewletê Ewropa bêdeng in, hinek dewletê Ewropa bi tevê Amerîka bi temamê hêz û quweta xwe pişta Îsraîl dike, digire û dewletê misilmanan Bi 90% tehma bigire pirî û gij bêdeng in û bi zilqit sûn xwarinek bi kelîmekî behsa em bivêjin Filistînî û Îsraîl nakin. Gava qisey jî dikin behsa qanûnên navnetewî dikin. Xwelî li ser e hûn zane Amerîka û Îsraîl qanûnên navnetewî bi pênc qurşa sayî nakin, binpê dikin, tu carî qanûnên navnetewî Ê neteweyî yekbû pêk nanî ku heta vê carê pêk bîne were. Gava mesele bû misilman qanûnê navnetewî, hiqûqa navnetewî tê pênc pera. Ji ber viya gelê misilmana em dixwazin viya bibêjin. Îro hovîtikî mezin li Filistîn tê bêganînê, 30,000 însan hatê kuştinê, 20 hezarê wî jin û zarok in, 80,000 teqrîbîn 80,000 hatin em bê birîndarkirin. Temamê bajarê wan, şehrê wan temamê hatê rûxandin, eserê jiyanê lê nemaye. Milyonekî însan bi birçîbûnê re rû bi rû ye û van mehê muşeref de meha Remezanê ser me de tê. Û piştî wî meha em bivêjin Eyda Remezan, Eyda Qurbanê tê. Ez dixwazim viya bivêjim, misilman çer wijdan e, çer merhemet e li hember viya, hember vê zulmê hanê bêdeng dimîne. Divê hûn bizanibin van serok û serwerê ku îro misilmana îdare dike, rêvebiriyê welatê misilmana bi zilqil sûn xwarine û tiştekî ji wan nayê tiştekî nikare bike. Her yek ji wan em bê sûcdar in, sûc û xetayê wan hene û dûvika wan, boçika wan bin nigî Îsraîl û Amerîka de yê nikare tiştekî bike. Yek jî a du da cîhad û edalet û berxwedan û azadî, mirovatî û wekhevî Xwedê Teala dike para însanê maqûl, însanê salih, însanê qenc û baş. Temamê serok û serwerê misilmanan giştik bi sîstema şirkê, bi sîstema şirkê, şirkê welatê xwe îdare dikin, giştik taxût in û nebaş in, însanê ji îslamê dûr in, eleqeyê wan û îslama ku ji pêxember re daketî bi hev tune ye. Ji xwe re îslameka din bi awayekî sîstema xwe ji xwe re îslamekî çêkirine, divê em misilman in. Lê 90% wan ne mu'min in. Ji xwe zade eger mu'min heba îro ev rewşa Rojhilata Navîn tune bû. Her wisa ez dixwazim viya bibêjim, Musulmanên îro eger hûn min bipirsin, ez navêm ev tişta hanê na fetwayê û ez alim jî ninim, fetwa jî nadim. Lê ez dixwazim viya bibêjim. Musulman divê îsal salek din, du salê din hecê bi carekî texîr bikin neçin hecê. Lewra qetlîamê mezin tê kirinê, tu ferqekî di navbera rêvebiriya Îsraîl û rêvebiriya Siûdî û welatê Ereba de tune. Tev xizmeta Amerîka û Îsraîl dikin. Ji ber hûn hetanê serê merê em bivêjin 10,000 euro didin yan jî bihayê 10,000 euro didin didin Siûdî pirî pir der Siûdî re wan perana bi şeklekî bişînin Xezzayê Ê hûn nikare bişînin jî hêj olmasa protesto bikin, şermezar bikin, dewletê dewletê xwe jî şermezar bikin, ê erebayî şermezar bikin, misilman nerin hecê ku bizanibe ku ev rewşa ku misilman tê de rewşeke rezîl e ne layiqê misilman e. Ya îro bifikirin pêxember aleyh selatû weselam sax ba an jî sehabekî wî sax ba. Û ev zulm û zordariya ku li Suudî Erebistan tê kirin gelo Musulman, pêxember xelk kom dikir dibir çê Erefê dibir hecê an jî eshabiya xelk digot her hecê an jî diçûn digot em vê zulma li ser Filistîniya rabikin ev hovîtiya li ser tê kirinê. Gelo kîjan e li gorê baweriya min eger ana pêxember an an jî yek ji eshabiyê pêxember sax ba bi carekî pir tiştên em bivêjin ava hec û falan dida alikî Temamê misilmanan li hember Îsraîlê seferber dikirin ku ev zulma hanêna ku li miletê Filistînê tê kirin. Filistînî ne misilman bi jî, xelkê Filistînê tev mesîhî bi jî, tev xiristiyan bi jî, ne misilman bi jî vê zulma ku îro lê tê kirinê heq nekirî û divê em li dij bisekinin. Dewletê Ewropa sînorê xwe eda kirine. Em bê perê wan yek giş bûne ewro. We di nava xwe de em bê vê hêzeke eskeriya muşterek çêdikin NATO heye wekî din jî heye. Lê 110 sal ewil hatin welatê misilmana bi cetwelê perçe kirin ew kirin. Dewletê kolonyalîst û mêtînger ava kirin. Dewletê ereba ji bo ku em bê vê Têkin koloniya xwe tê em bê mêtîngerî ji xwîna wan bixwin. Her wisa ew jî kirine xizmeta Îsraîl. Ew 150, 120 sal ewil bi peymana Sykes-Picot ku dewletê Rojhilata Navîn ku xet dayê navbera wan sînor dayê, em misilman li wan xetê ku welatê Xerbê, Îngilîz û Fransa û Rûs di nav me de bi cî kirî, me kirî amentu bîllahî, em li ser wî şerê hev dikin, hev dikujin, bi hev re dijmaniyê dikin û Ewropa Ji xwe re dewletê xwe bûne sînor rakirine û hema bigir her tiştê wan yek e. Ji ber ku ev misilmanên heye ne ew misilmanê ku Xwedê behs dike. Van misilmanana bi navê xwe misilman e. Li gora berjewendî xwe misilman e. Li gora şar û şoreta xwe misilman e. Li gora mekan û mewqê xwe misilman e. Tu carî dînê ku Xwedê ji wan re daxistî li pey dînê nare. Li welatê me Ji xêrî 150 ayetê temamê Quranê qedexe ye. 150 ayet serbest e, rojê bigire li mêj bike, pekî 150 ayet jî tune ye. Wekî din temamê Quranê qedexe ye hukmê wî tê xwendin, ema divê gerekanê tu wî hukmê wî fêm neke, tetbîq neke ji xelkê re nebêje. Ji ber wî îsal eye tu misilman e. Wîjdan bi te re heye û merhemet heye. Têk eşkera bike û ji medya re bivê neçin hecî. Protesto bikin, şermezar bikin. Hem misilman dewletê xwe şermezar bikin, hem jî Suudî Erebistan şermezar bikin. Ji destê we ev tê ku vê zulma ser Filistînê rakin. Milyonek însan di nava çend roa de eger hefteyê du hefte de xwarinê xwe negê wê giş birça bimre. Ava ez jî mesûl im, tu jî mesûl i. Bi tiştê pûç û beredê ve meşxûl nebe. Tiştê ku îro ji me tê xwestin ne Quranê bi tecwîd bixwîne, ne wezîfeyê ew e, ne ew ku tu li qarşê zulmê derkeve. Zulmeka mezin welatê me heye, li Rojhilata Navîn heye. Îro eger ev zulma li Filistînê tê kirî li welatekî Ewropa bata Ewropa Ewropî bata kirinê, niha temamê miletê Ewropî ser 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 ew bûbûn, seferber bûbûn. Welatê me Li gora daxwaza hikûmetê, li gora daxwaza îqtidarê hûn bi rêva terin, hûn meş û ewa bi kar têne tê. Ji ber wê alim gere serê xwe rakin, ulema gere serê xwe rakin. Ev şêx û weliyê ku sibê heta nêwere li Mersa sar dibe zikê wan mîna zikê Madagayê, gere vana serê xwe rakin ey heqeten weliyê Xwedê Teala ne. Nabe ev zulma hanê li misilman tê kirin em jî bêdeng bin. Ji ber wê min xwest ez çend kelîma ji we re bibêjim. Hêvîdar im ev gotinên min têkeve serê we û misilman ji viya şiûrê bigire nerin hecê. Îsal salek din hetanê ev zulma dewam bikin nerin hecê hecê protesto bikin Xwedê Teala dê muheqeq wê mukafat da we bide we. Silav û rêz û hurmet.